Ji bernameyek din ya Rojeva Mexmûrê dem baş guhdarvanên hêja. Di vê xeleka bernameya xwe de em ê berxwedana dîrokîya gerîlayên azadiya Kurdistanê ya li dijî dagirkeriya dewleta Tirk û rêbazên nû yên çalakiyên gerîla bi mêvanên xwe re binirxînin. Mêvanên me yê vê bernameyê jî Mamoste Yusuf Kara li germe ye. Em bi xêr hatin. Spas dikim. Belê mamoste ev demek dirêj e dewleta Tirk ya dagirker bi hemû teknîka ku ji NATOyê girtî êrîşê Kurdistanê û taybet jî gerîlayên azadiya Kurdistanê dike. Hûn wek mamosteyek van êrîşan çawa dinirxînin? Yanî dewleta faşîst elbette yanî evdiyekî xwe li gel NATO heye. Ji derketina hareketa azadî heta roja îro yanî ji bo têkbirina netewa Kurd, destkeftên Kurd yanî her tim bi NATO re yanî ev îtîfaqên xwe yên berjewendiyên aborî dibin, berjewendiyên siyasî dibin bi NATO re li beramberî hareketa azadî. Yanî tevgerekê nemerdane şo yanî şerekê wisan qirêj gemar beramberî hêzên azadiya Kurdistanê didin meşandin. Ev di dîrokên borî de pir aşkere ez ê bêm şerê 92 bi rengî bî, şerê 94 bi rengî bî, şerê 96 bi rengî bî, 97 bi rengî bî. Komplo li ser rêbertiya me yanî bi rengî bû. Ewane hemû bi destê NATO û hêzên global yanî ev şere dan meşandin. Tabî Tirkiye yanî di hem di Ewropa de hem di Asya de yanî wek jeopolîtîk yanî mîsyonekî xwe heye. Nifûsa xwe jî dide şixulandin û ji ber wê di berjewendiyên dewletên Rojava û Amerîka û gelek hêzên din de vê ewliyê pêk têne. Ji ber wê ew jî ji bo qirkirina netewa Kurd yanî pir aşkere, pir vekirî yanî piştgiriya xwe naveşêrin û pîrengî didinê. Di alî teknîk de jî yanî me got hem di alî siyasî de hem di alî teknîk de jî yanî wek NATO hêzekê leşkerî yanî bi wî rengî hemû derfetên xwe yanî seferberî dewleta faşîst ya qirker dikirin û bi wî rengî li ser hareketa azadî de tên. Roja me îro jî tabî ber ku hinekê din pir yanî wek 92, wek 94, wek 96, wek 97 yanî pir 2009, 11 ew dînin feqet niha jî taybet dema mirov vê yanî dibîne işte derbasbûna Swêd, derbasbûna Fînlandiya ya ji bo NATOyê yanî di asta yekem de wek hareketa yanî tevgera azadî kirin yanî gorî berjewendiyên dewleta faşîst yanî demokrasiya xwe binpê kirin, normên xwe, pîvanên xwe yên mirovahî danîn aliyekê ji bo bikaribin derbazî NATO bibin û veto dewleta faşîst li ser xwe rakin yanî gelek ew dîn dijî qanûnên xwe, pîvanên xwe yanî dan raberkirin. Heta vê dawiyê mirov dikare pir vekirî bêje êrişên li ser çapemeniya azad, televizyona Med Haber ya Stêrk navendên wê û ya dijî Fransa ez dibêm êrişên wê yên li ser yanî saziyên sivîl yên Kurdên Kurdî azad vê derê hemû bi hevdu re di nava vê paraleltiyê de vê ewdê dimeşînin. Yanî ev vekiriye yanî ez dibêm bê NATO heta nuhê jî yanî şerekê li beramberî me hareketa azadiyê û tevgera azadiya Kurdistanê nedaye meşandin. Yanî bi wê re yanî di hemahengiyekê de vê şere vê şerê qirêj dide meşandin. Ji ber wê şerê îro li Kurdistanê tê meşandin jî yanî şerekî nemerdane ye, şerekî bêqanûnî ye, şerekî bêedaletî ye. Çima? Çunku yanî hemû teknîk ketiye li ser teknîka yanî li ser teknîkê şerekî sing bi sing yanî bi hêzên gerîla re yanî tune ye. Ji ber wê yanî hem dewleta faşîst bi NATOyê re hem bi hevkarên xwe yên ku îro ji bo têkbirina netewa Kurd wek xwayînên Kurd re vê ewdê dide meşandin. Elbette li beramberî wê me got yanî ewdeyekê heye yanî berxwedanekê muazzam heye berxwedanekê di dîrokê de ewdeyekê xwe nehatiye raberkirin yanî tê ewdê kirin. tê raberkirin. Ev jî elbette yanî heta radeyekê mirov dikare bêje ramê ew qas êriş, ramê ew qas teknîk, teknolojî, ew qas hevgirtina hêzên hegemonîk û hevkar jî berxwedanekê yanî muazam tê meşandin. Yanî dixwazim vê bêjim. Belê spas dikim. Mamoste ev êriş û hovîtiya dewleta Tirk bandor û zirarek çawa dide jin û taybet ji zarokan? Ji ber ku em dibînin di nava salekê de zêdeyê 100 jin û zarok taybet ji gelê Kurd ji aliyê dewleta Tirk ve tê qetilkirin. Yani ev zirar û ziyanên ku dide gel taybet di hêla derûnî de bigire heta komkujiyê pêk tînê bigire yanî zirareke çawa dide gelê Kurd? Yanî şerê ku dewleta Tirk dimeşîne şerê ku îro li Gaza tê meşandin Li gor qenaeta min ji hev du cuda nîne. Îsraîl jî îro li ser zarokên Filistînî qetlîama pêk têne, komkujiyê çêdike, zîhniyeta nazîtiyê pêk têne kê yanî yê herî zêde zulm, nexweşî, kuştin, talankirin ji sîstema nazî dîtîn Îsraîl e. Feqet îro Îsraîl bi wê zîhniyetê gelê Filistîn yê mexdûr, yê mezlûm yanî wisan bê ku ferq ji dahî bêxin navbera wî û hêzên ku li wê derê dibên em parêzvanê wê netewê ne qir dike, qetlîamê li ser pêk têne û îro dewleta faşîst yanî neşnihê de ev e 40 50 sal e. Yanî qetlîamên ku li ser netewa Kurd, li ser gelê Kurd, li ser zarokên Kurd tê meşandin paralel e. Heman tişt e. Ji ber wê zîhniyet eynî ye. Rast e îro îro belkû li ser çapemeniya xwe wisan bangawaziyan dike ji bo ji bo Îsraîl îşte tu faşîst î. Feqet yê ku yanî eger Îsraîl ew diyekî girtiye li gor qenaeta min ji wan girtiye. Yanî ji wan girtiye, ji zulma wan girtiye, faşîzma wan girtiye ku vê qetlîamê pêk têne. Çunku yanî dewleta faşîst jî heta niha tu teknîk, teknolojiya yanî ku di qada navnetewî de hatîn qedexekirin li beramberî Kurdan, şoreşa Kurdistanê, gelê Kurdistanê nedayîn meşandin tune ye. Yani ev ev pir vekiriye, pir aşkiriye. Tabii ki ê ev ez ê bêm bi hezaran gund li Bakurê Kurdistanê vale kirin. Bi hezaran kesên faîlî wan ne diyar ku dewleta faîlî wan însan winda ne. Li Başûrê Kurdistanê bi sedan gund vale kirîne. Xweza û tarî mar kiriye. Zarok kuştiye. Herûnên xwe ceribandin li ser zarokan pêk aniye. Ka ez ê bigirim hedefe ez ê nagirim hedefê. Yanî bi dehan caran wî rengî kiriye. Ji ber wê yanî dewleta yanî hem wek yanî wek hikûmet navêjim. Çünkü elbette dibe îro di rejîma faşîst ya Erdogan û MHP de yanî wek îqtidara wan hinekî ew dîbê yanî wek dibên bilindtir kiriye. Feqet ji beriya wê jî eynî zîhniyet e. Ji ber wê zîhniyetekê ya dewletî ye. Dewletî ye ya divê mesela dewlet niha tamamîle taybet hikûmeta ku îro mewcûd li ser hikûm Tamamîle hebûn û tunebûna xwe li ser Kurdan daye, taybet li ser şoreşa netewa Kurd daye çêkirin. Siyaseta xwe tamamîle ji derve hundir, siyasî civakî, aborî hemû li ser têkbirina şoreşa netewa Kurdistan daye avakirin. Ji ber wê binêrin ez ê ji beriya niha evdiyekê çêbî referandumekê çêbû. Di Kurdistan û Başûr de xwestin referandumekê pêk bînin, binêrin ne Îraq, ne Îran, ne Sûriye dengê xwe nekir. Dengê xwe nekir. Asayî dîtin. Tawan dijmintiyê dikin ama asayî dîtin. Fakat dewleta faşîst hemen müdahale kir. Gef jî lê xwar. Tabii gef xwar. Müdahale kir got tu serok eşîrî kî got tu bin hîmaya min de yî ez ê çi tê yanî tu tu îdî çi dixwazî ji me? Yo divê binêrin. Mesela îro Rojavayê Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê hilbijartinekê mehellî ye. Tu îroda xwe beyan dikî. Yanî ji vê meşrûtir, ji vê demokratîktir, ji vê heqtir yanî heqê her ferdekê yê Kurd dibe, Asûrî dibe, Tirkmen dibe, kî dibe li wê derê. Pêkhateyên wê derê ji bo bikaribe îdara xwe ya mehelî pêk bêne binêrin carek din eynî. Ji ber wê îdî berê yanî di ewdiyan de jî dihat gotin yanî li Japonya bit, li Koreya yanî ez ê bim li Afrîka Başûr bit, li Amerîka bit, li ez ê bim Asya dûr be. Kurdikê Kurdikê li wê derê bi navê Kurdîtî bi navê Kurdîtî bêje ez dixwazim pîvanên xwe yên netewbûnê, milletbûnê ez pêk bênim. Ez ê bêm dewleta faşîst cih de müdahale dike. Ji ber vê tabii ki ev yani hezar nimîneyên xwe hene. Yani îrada gelê Bakurê Kurdistanê di roja me îro de yani nêzîk tê gaspkirin. Pir rehat dibêjî dibê netewa Kurd, dibê netewa Kurd tu ne netewî, tu nikorî dengê xwe bi kor bînî, tu nikorî bi vî îrade. Tu nikorî însanî xwe hilbijêrî. Ew mafê te nîne. Nîne. Ev e pir yanî mesajekê pir vekirî ye. Mesele sûc kiriye, mesele kêmasîn we hene, mesele mehkeme ye, mesele tiştekê pî rengî evane palavrên, evane evane senaryon. Tu nikorî bivî îrade û tu nobî îrade. Tu bivî îrade ez ê faşîzma xwe li ser te farz bikim. Ji ber wê elbette yanî van mijaran de tenê tenê ji bo netewa Kurd jî wisa nînin ez vê jî vekirî bêjim. Ji bo netewê yanî ew ez ê bêm kesîma ku hinekê demokrat hinekê dixwaze nêrînekê yanî hinekê din li pêş pîvanên demokrasî pîvanên însaniyete dixwazin bidin pêş beramberî wan jî bi wî rengî ye. Ji ber wê ji bo îqtidara xwe, îqtidara xwe bide parastin, îqtidara xwe bide meşandin, xwe dike xwedî dewletê. Yanî ez xwedî dewletê me. Yên dîtirî jî eger ewdî bin, yanî wisan dewlet nizanim ewdiya wê wê ji têk biçe, wê xilas bibe, nêzikatîk wî rengî. Elbete ez dixwazim vê bi cih bêjim. Nê Tirkiye de bila îstatîstîk bên çêkirin, rojê çend jin tên qetilkirin? Yê vê rewatiyê dide kî ye? Yê pêşî lê nagirî kî ye? Yani evane hemû yani li beramberî li beramberî mirovahiyê yani ewdiyekî wan yê cuda heye. Alerjiyekî wan yê cuda heye. Ji ber îdî di rihî wan de, di zihniyeta wan de faşîzm heye. Yani ev ev tespîtekî heqîqetek e. Yani çünkü îcrayên wan pî rengî ye. Yanî îcrayên ku îro di roja îro de tên meşandin net aşkere dike yanî faşîzm e ne tiştekê dî ye. Tehemûla wê, tehemûla wê ji fikrekê re, düşünceyekê re, nêrînekê re tune ye. Yanî ji ber wê elbette yanî ev yan vedanên xwe didit mexdûrkirina civakê yê di alî aborî de, di alî civakî de, talankirinê de, kuştinê de, feqîrkirinê de hemî milan de tesîra xwe îro li civakê pir aşkere dike. Hem civakê dike hem ez ê bêm li welatê û bi xwe dike. Esas zeyetek zeyetekê mezin dide ewlehiya netewa xwe jî. Gelek spas dikim. Mamoste ji berê ve dewleta Tirk çekên kîmyewî qedexekirî li dijî gerîla û taybet jî xweza Kurdistanê bi kar tîne. Di van rojên dawî de jî carek din bikarîna van çekan taybet jî çekên qedexekirî wek sûc tê binavkirin kete rojeva çapemeniya azad û gelek belge jî ji aliyê HPG'ê ve hatin weşandin. Hûn wek mamosteyek van bikaranîna van çekan di hêla zagonî de çawa dinirxînin? Ev ev çekên ku tên bikaranîn di hêla zagonên navdewletî de çawa tê destgirtin? Yanî dewleta qirker ne ji nihê de bi kar têne. Li Cûdî bi kar anî, li Bestan bi kar anî, li ez ê bêm Geverê bi kar anî. Di van şerê 3-4 salên dawî de bi caran bi caran bi kar anî. Li Efrînê jî bi kar anî. Erê bi Afrîn li Afrînê bi kar anî. Fosfora spî. Erê min got yanî şerekî qirêj dimeşêne. Şerekî bêehlaqî ye, şerekî bêpîvan e, şerekî. Yanî min gotiye hema bes netewa Kurd yanî ji bo qirkirina wê êdî çi bi destî wê tê ew dî nake. Yanî no de yanî işte qanûn heye, pîvan heye, ez ê bêm krîterên navnetewî hene. Ji ber çi ewane min govadî jî got ji ber berjewendîn wan berjewendîn wan vê ew dê peymanan dikin. Tu wisa bike, ez jî wisa bikim. Tu çavê xwe lê bineqîn. Nîtekim bi caran li ser netew Kurd giştî jî Helepçe, Helepçe jî pîrengî bû. Yê ku kîmyasal da Sadam, Sadam beramberî Helepçe bi kar anî, carek din ew hêzên global in, hêzên hegemon in. Di roja me îro de jî eger li beramberî şoreşa netewa Kurdistanê vê bi kar têne, dişuxlêne, carek din ew hêz in. Ê ew hêz wê kî bêje tu çima wisa dikî? Ma ne ew didinê, ew difiroşin. Yan jî ew li ser hinek berjewendin din ez ê bi kar bênim tu jî dengê xwe neke. Yanî li ser berjewendiyên qirêj, bêehlaqî, bêpîvantî wî rengî ye. Êdî însaniyet yanî heta kî derê ew dî ew mijarekê cuda ye. Feqet yanî yên ku wan xwe xwe qedexe kirîn. Ama eger mesele bi menfeet berjewendîn civakî aborî, siyasî yanî êdî netewên din tu ewdiyekê xwe nake. Yanî kesek heta niha reaksiyonekî pî rengî pê ewdî nake. Belkî hinek saziyên Sifîl yên çawa bêjim yanî mafê mirovan dixwazin biparêzin gelek hewldan kirin bên yanî bişopênin feqet vê carê xayînan xayîn nahêlin. Çunke hevkarî hev in. Xayîn nahêlin. Ku bên bişopênin çend cara ez ê bêm Rêveberiya Hareketa Tevgera Azadî vê vê mijarê de daxuyanî da got em vekirîn bila bên Li herêmên parastin û medya îspatên we hene. Kî li ser sifîran bi kar anî? Yani li ser sifîran, li Bomernê bi ser sifîran bi kar anî. Yani ket ez ê bêm çapemeniyê çin ket ew diyar raya giştî. Fakat carek din min got yani berjewendiyên qirêj bêehlaqî yani siyaseta bêehlaqî bêpîvantiya ku îro hey Hemî tişt di berjewendîn di berjewendîn ez ê bêm hêzên serdest de ji ber wê dengê xwe nakin, ew dê xwe nakin. Meşrûyetê didinê ew jî îşte li gorî berjewendîn wan ew dê yekê cuda didinê. Ji ber wê yanî em corek din dibên, em şehmizar dikin. Yanî hem hêzên ku yanî piştgîriya vê dikin Hêzên ku didin û hêzên ku bi kar tênin em bi tundî em şehmzar dikin, rûreş dikin. Ne pîvanekî şer e, bêehlaqtî ye, bêpîvantî ye. Ne merdane, merdane, sûcên şer in evan e. Sûcên şer in. Ev mijar, ev mijar çawa îro ez ê bêm ji bo doza li ser Îsraîl qetlîamên ku li ser Filistînê yanî gelek dewlet, gelek hêzên din vê ewdiyê kirîn. Esas pêwîst e ev hêzên ku hinekî homînîst, hinekî alîgirî mirovahiyê, hinekî pêşdîtinîn wan heyîn, hinekî demokrat pêwîst e Tirkiye jî Bi qenit, bi delîl, bi îspat pêwîst e yanî dewleta faşîst jî şerî yanî ez ê bêm sûcî şer dike wê demê pêwîst e di ez ê bêm dadgehên navnetewî de nav ew dî de bê darizandin. Yani ev ne sûc in. Çünkü wan biryar girtiye, wan yasa çêkiriye, wan qanûn daniye. Ê wê demê qanûnên xwe jî binpê dikin û nahêlin jî îspata wî jî çêbibe. Yani ji ber wê tabii ki yani hevkarî hevin yani dixwazim vê bêjim. Eger hevkarî tê de hebe, berjewendî tê de hebe, çavlê nexwendin jî yani wî rengî dike, qanûnên xwe jî gor berjewendîn xwe wek me got dî besa Fînlandiya û Swêd kir. Gorî wê normên xwe jî binpê dikin, pîvanên xwe jî binpê dikin, dikin qurbanî berjewendiyên Desthilatdariya hev û pîrengê dimeşînin. Belê gelek spas dikim. Mamoste Hepekê bi mizgîniyekê di 21 Adarê de ragihandibû ku wan teknîka xistina sîhayên dewleta Tirk bi dest xistine û gelek sîha jî bi wê teknîkê hatin xistin. Di van rojên dawî de jî bi taktîkên taybet çalakiyên bi bandor pêk tînin. Hûn van rêbazên nû û serkeftî yên gerîla çawa dinirxînin? Yanî min nava axiftinên xwe de jî behs kir. Yanî îro gerîlayên Azadiya Kurdistanê yanî îrodeya ku nîşa didin min gelek caran gotiye. Herek her çî dibe elbette em dibên ber ku yên me ne em wisan ew dî dikin feqet nimûneyên xwe dinya de nîne. Dîroka dinyayê de nîne. Em dibên êrişên global in, êrişên navdewletîn, êrişên NATO in, êrişên hêzên hevgirtîn, êrişên ez dibêm xwayîn li ser in. Bi çekekê ez ê bêm sivik li beramberî ew qis hêzekê yanî wisan global tekoşînkirin, şerkirin, berxwedan û tu pîvanên ehlaqî şer jî yanî di nav de ney li beramberî wê berxwedanekê rabe ev berxwedana ku di roja me îro de jî di dîroka vê hereketê heta roja îro de jî hatî raberkirin bi wer bike nimûneyên xwe dîrokê de dîroka mirovahiyê de tune ye nînin. Ev e net e zelal e. Elbette ji bo tu beramberî vê teknîk, teknolojiya nemerdane bê bêedaletî tu tu xwe biparêzî jî pêwîst e wê demê tu jî ez ê bêm ewdiyekî bikî. Yanî mewcûd demê heyî de pêwîst e tu jî alî teknîk de jî Tu îvmeyê bidî şerî azadiyê. Ji ber wê pêşxistina teknîkek wî rengî di şerekê wiha de tabî ew jî yanî wek dibêjin aqil û stû ye. Ez dixwazim wê bêjim. Pêşxistina teknîk, teknolojiyekê bi wî rengî sîhayên ku ew qas her roj reklama wê dikin îro mirov dikare bêje di Herêma Parastina Medya de zêde foksiyona xwe nemaye. Ev jî ji çi tê? Dîrayeta wê hereketê tê, wê micadeleyê tê. Ji ez ê bêm profesyonelkirina şerê gelê şoreşgerî tê. Yanî îdî meşrûyeta meşrûyeta xweparastinê bigihe kîjan astê yanî hinekî Yanî çavkaniya xwe ji wê tê. Xwelikariyekî bi wî rengî elbete cihê şanazî ye, cihê takdîrî ye, cihê pîrozahî ye. Em jî wek gelê Mexmûr em vê ewdiya wan yanî vê ez ê bim xwelikariya wan ya wisan ser xwelikariya ez ê bim şerê ku tê meşandin re pêkanîna vê teknîkê jî Em pê wisan şanoz în, em pê serbilind în, em pê şeref digirîn. Ev jî ewdiyekê parastina wê şervanê azadiyê ye. Ji ber wê çawa bêjim yanî heta niha jî mesela ev e ji bar de ez tehmîn dikim ketiye çapemenî. Gelek dîmenên wê jî di çapemenî de hatin weşandin. Erê yanî elbette ji bo yanî ev teknîk, teknolojî wisan Bi demê re yanî wê îrade wê ez ê bêm xwelikarî dayîna pêş ji bo netewa Kurd, ji bo Tevgera Azadiya Kurdistanê, ji bo gelê Kurdistanê şerefek e, moralek e, motîvasyonek e û baweriyek e. Yanî ji ber wê tevî ev jî em dizanîn êdî wek Hereketa Azadî êdî dikare bi gelek rêbazan Şerê Azadiya Kurdistanê beramberî dijmin û hêzên global yên ku îro dixwazin yanî di Kurdistanê de Kurdistanê bifetisînin şer dikin serbilindiyek e. Ji ber wê ev ev di însanan de hîsiyateke cuda çêdike. Yanî ez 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 şerê ku ez dikim heq a. Çunku ez şerî hebûna xwe dikim. Ji ber wê yanî civakek yanî civakek li ser felsefeyekî bi wî rengî dema dikevir rê elbette yê ku yê ku vê felsefê yê ku vê zîhniyetê yê ku vê heqîqetê yê ku vê rastiyê donî pêşiya me. Rêbertiya me ye. Rêbertiya me û bedelên bedelên ku ji di vê oxirê de hatîn dayîn in. Ji ber vê tabi ew ew hêz ew îlham yanî bi însanan re ew dêkê cuda çêdike. Îdî li beramberî teknîk û faşîzmê jî, beramberî zîhniyet û faşîzmê jî, beramberî çekên qedexekirî yên faşîzmê jî yanî îdî ji bo ez bikaribim hebûna xwe, hebûna xwe biparêzim îdî tu rê û rêbazên dî tune ye. Ê wê demê rê û rêbazên heyî çi ye? Îrodeya polayî ye. Eger ez wî îradê li beramberî vê faşîzmê vê mîtîngeriyê pêk neynim, wê demê ez ê wek netew, wek milet, wek qeym ez ê ji dîrokê rabim ez ê biçim. Vê carê tabî ev yanî ji roja me îro de tenê ne wisa ne, ev e felsefeyek e. Ev e paradîgmeyek e. Ev e zîhniyetek e. Ê ev zîhniyetê jî zîhniyeta pêşengê mezin yê Rêber Apo ye. Îlhama ku îlhama ku Hareketa Azadî wek netewa Kurd ji wê girtiye ku yanî vê tekoşînê li beramberî dijminekî ewqas xedar, faşîst, qirker û nesîbê xwe ji mirovahiyê negirtî yanî şer dike. Tobî ji ber wê min gova dî got. Yanî ev îrodeyê polayî nimûneyê xwe dîrokê de nîne. Ev e heqîqetek e. Çimkî îspat kiriye. Li vê derê îspat kir, di ev e ev e 40 sal a li Rojavayê Kurdistanê îspat kir, li Rojhilata Navîn îspat kir. Di olî felsefê, olî fikir de, di olî mantiqî parastina mazlûman de, însanî bindest de. Ev ne ji bo netewa Kurd tenê ew dî kiriye. Ji ber wê eger tu lê dinêrî mesela îro netewên din profesorên dinyayê ez dibêm zanyarên navdeng gelek qeymên din eger îro yani îlhama azadiya xwe ji Rêber Apo digirin elbette wek qeym wek netewa ku Rêber Apo ji nav de ravî jî Wê îlhama herî mezin ji wê digire û wê tekoşîna xwe yanî rê ve dimeşêne. Ji ber wê tavî mijarekê mijarekê minaqeşeya berfirhe ev tiştê. Yanî ji ber wê mirov bi çar gotinan nikare yanî bi wer bike wesfîn vê îradê bide yanî vê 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 zîhniyetê bide. Ji ber wê mijarekê Wek dibên kûr û dûr e. Belê em herî dawî banga we bigirin. Rêber Apo di bin tecrîda girankirî de ye û berxwedaneke dîrokî dide meşandin. Her wiha gerîla jî di nava şerekî dijwar de ye û em dibînin têkoşîna ku dide meşandin ji pola ye. Gelo di vê hêlê de rol û mîsyona ku dikeve li ser gelê Kurd çi ye? Taybet jî di pêvajoyek wisa hesas de girîngiya şerê gelê şoreşgerî çi ye? Yanî destpêkê ez dibêm îrade, dirayet, Qudret, buwerî, hêz ya ku em ji rêberî xwe digirîn û rêberî me ev e nêzîkî yanî sê salan derbas kir. Di bin tecrîdekê mutlaq de yanî di ewdiya xwe di giravê Îmralî de ewdî dike. Em berxwedana wê silav dikîn. Carek din ez ê bêm girtiyên siyasî yên ku îro ez barim îro 196 roj e yanî berxwedanekî bê navber yanî ji bo rakirina vê tecrîd û êrişên nemerdane yên dewleta qirker yanî pêk têne di nava berxwedanekê bêhampe de ne û ez ê bêm hêzên gerîla Yanî ev taybet de elbette şerê yanî goye 40 saliya xwe feqet taybet van çar salên dawî yanî şerê ku li herêmên parastina medya yanî din meşandin şerekê mazam yê hebûn û tunebûna netewa kurd miletê kurd yanî din meşandin cihê şanazî cihê bextewarî cihê şerefî ye yanî ji ber wê em yanî taybet wan hevalan yanî ji dil û can Yanî silav dikîn, hezkirinên xwe pêşkêşî wan dikîn. Ê elbette ev tenê têrê nake. Yani ev çawa bêjim ev hestek e. Yani hesta girêdana vê evdê re ye. Yani dixwazim wê bêjim hem berxwedana Rêbertî hem berxwedana hevalên zîndanan û hem jî qehremantiya ku îro ez ê bêm li Herêmên Parastina Medya li seranserî Kurdistanê yanî tê meşandin wek hestekê em pê şanaz în, em pê serbilind în, em pê îlhamê digirîn ev e ew diyekî min e. Feqet min got yanî em ji bo em bikarîn vê mîsoger bikîn yanî vê berxwedanê mîsoger bikîn elbette wek netewa Kurd Pêwîst e em êdî şev bi şev bi roj 24 saetan ji bo em bikarîbin ji bin vê zulmê derbikevin vê berxwedana zarokên wan yên ku bi mêranî li beramberî vê faşîzmê şer dikin pêwîst e em jî yanî êdî Di beramberî kasbe, li beramberî qirkirinê, beramberî bişaftina netewa Kurd, beramberî êrişên li ser nirxên Kurd li Rojava dibit, li Bakur dibit, li Başûr dibit. Yanî pêwîst e em wek wek milet, wek gel êdî bi tevlibûnê nîcel dibe, bi tevlibûnê nîtel dibe. Bi ez ê bim meş dibe, bi ez ê bim protestokirina vê dibe, bi hemû şêwazan. Êdî pêwîst e kilîtlenmeyekê, kilîtlenmeyekê wisan li beramberî vê ew dî. Çimkî dixwazin me di kevçik av de bixeniqîne. Yanî em xweyî dijminekê bi wî rengîn. Eger em dixwazin di wê kevçikê av de Yanî sovaniyê bikîn, pêwîst e wê demê em jî hem di berpirsyartiyên me ên beramberî rêbertiya xwe, berpirsyartiyên me ên beramberî gerîlayên ku îro bi qehremanî şerekê wisan di heqîqeta netewa Kurd de dikin û ez ê bêm girtiyên zîndanan yên îro yanî di nava çar dîwaran de berxwedanekê ji bo Vê şoreşê dikin. Pêwîst e wek netew Kurd, wek miletî Kurd jî em erk û berpirsyartiyên xwe yên wijdanî, ehlaqî, demî di heme astan de pêwîst e em pêk bênîn ku em vi dijminê qirker ê faşîst em bikarîbin têk bibîn û em bigihîn em jî wek hemû netewên din yên dinyayê Em jî bigihên mafên xwe yên rewa, yên meşrû, yên heqê me wek dibêjin şîrî dayika me li me helal em bigihên we heqên ku ji me hatîn gaspkirin em wê ewlî bikin. Ji ber wê dixwazim wê bêjim ya di wê jî me got yanî îro êrişek carek din li ser ez ê bêm îrada Netewa Kurd ya ku bi îrada xwe rêveberiya xwe ez ê bêm destnîşan dike, pêwîst e em vê erzan negirîn. Îdî bes e. Yanî em em vê bêjin îdî bes e. Yanî em helwesta me yanî îdî zelal bi, net be. Helwesta ku li Wanê hatî raberkirin Îro dikarin li Colemêrgê jî raber bikin, li Amed jî raber bikin, li Şirnex jî raber bikin, li ez ê bêm li seranserî Kurdistanê raber bikin, dikarin dijmin bênin rê. Ji ber wê elbette parastina yanî şerê gelê şoreşgerî bi wî zîhniyetê hem xwe biparêze hem jî li beramberî dijminê xwe neheqiya ku dike bibe xwedî helwestekê Meşrû. Dixwazim silavekê bidim gerçî hemû hevalên ku di zîndanan de, hepsî zîndanan de taybet Serhat heye, Serhat Yüksek, Kerem heye yanî wekîn Kampa Mexmûr, Emer heye. Yanî dixwazim silavekê germ bidim wan û gelek hevalên wan. Metîn heye yanî bi navê gelê Mexmûr. Em silavên xwe yên germ ji bo wan hevalan di kesatiya wan hevalan de ji bo hemû hevalên îro di vê berxwedana 196 rojan de yên beramberî dijminekî ewqas nemerd de di bin nav bero çar dîwaran de berxwedanê dikin. Em hem berxwedana wan jî silav dikin. Hem silavên Kampa Mexmûr yên germ û piştgiriya xwe ya bi dil û can yanî bi wan re jî dişênin. Ji ber vê spasiya we jî dikim. Ji ber nirxandinên giranbiha em gelek spasiya te dikim mamoste. Memnûn spas dikim. Belê guhdarvanên me yên hêja, me di vê xeleka bernameya xwe de berxwedana dîrokî ya gerîlayên azadiya Kurdistanê ya li dijî dagirkeriya dewleta Tirk û rêbaza nû ên çalakiyên gerîla bi berfirehî nirxand. Em li vir gihiştin dawiya bernameya xwe Rojava Mexmûrê, heta bernameyek din bimînin di nava xweşiyê de, dem baş. Rojeva Mexmûrê.